Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xweşhalîn careka dê em wî geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa ya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariyê kesanekî yan em bijîn çend kesan e bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ya girêdayî bîtin bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rû kem rabûyne mêvandariya mamosta û diktorê zorberêz Diktor Xelîl Xazî mamostayê zankoyê û aborînas. Babetê me yê ev rû ke anahiya xwedî dil ser wê çendî bîtin ev rêkeftina di navbeyna Îran û Guropa 5 ku êk de hatiye encamdan ka ev rêkeftine çi başiyên xwe û xirabiyên xwe çi bo herêmê bo cîhanê bo Îranê hene. Hejmareka pisyara me yên amade kirîn ev rû ke dêş mêvanê me yê berêz hêne kirin hînin hêja û xweştivî jî. Şênê bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe hebît, dê ji diktorî hêne kirin. Diktor destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara badîna. Êvar baş. Spas. Diktor eger em ji wê dest bi bikin em bêjîn ev rêkeftina ku li va rojên dîmayê ku ev e çend sal e em bêjîn hewl têne dan ku rêkeftinek hebît gelêk rûniştinek hebît lêk têkgehiştinek hebîtin ku Em bijîn digel Îranê bigehine encamekê lê li va rojên dîmayê rêkeftin çêbû. Dê çi gorankarî bi giştî ser Îranê û welatên derdor de tu bînî peyda bin yên aborî? Bele. Dest pê spasiya te berêz dikim. Rastî ev e çend sal e ev danûstandine navbeyna grûpê 5 ku êk û Îranê têne encamdan û Bi zor mufawazateke bi zehmet û û danûstandineke dîr û dirêj hatine encamdan. Bes wek tesawira min innehu her du la gelek gelek yanî muhtacî rêkeftinekê bûn bo diyarkirina wekî dibêjin misdaqiya xwe di nav civakê nêdewletî de bû ji bilî ku mesalihê xwe yê taybet. Îranê meslehetê wê gelek di vê encamdana vê îtîfaqê de û îmzakirina wê bo rakirina abluqa aborî ser ser Îranê û dîsa vebûna dergehê mezin bo Îranê ku aborê xwe zêdetir geşe biket û dahatiyê xwe yê pitir lê biket û dîsa aborê xwe bi hêz bêxîtin û nexwasime ku çendîn milyar dolarê Îranê yê hatine tecmîdkirin ji layê Meclis Emn ve. Ji layê dî ve jî Emrîka wek ku ez bînim niha Emrîka gelek muhtac e ku şêwazekî nî yê peywendiya hebîte digel Îranê çimku bi rastî piştî şoreşa Îranê sala 79ê Îranê biwirin Emrîka şerîkekê hêz ji dest da, şerîkekê gelekê muhîm li Rojhilata Naverast ji dest da we dijayetiya xwe diyar kir bo vê rejîmê we Îranê Emrîka wekî dibêjin piştî hingî ev tecrîbe dubare nekir ve her rejîmeke hat baye Emrîka dibû heval we emir waqe siyaseta emir waqe tetbîq kir ve Emrîka diviya wê xeletiyê çareser kete ve hebûna peywendiyê Emrîka li gel an we dewletê Diyet Rojava li gel Îranê tiştekî gelekî muhîm bû bo wan a. Çunku Îran me vêt me nevêt hêzeka mezin e li Rojhilata Naverast û wekî dibêjin yarîkerekî serekî ye di hemî di hemî ware de siyasî û civakî û aborî di vê deverê de. Zor can. Mamosta vê rêkeftinê tu dibînî Îran bû Emrîka ka em bêjîn biçîktir ji Emrîka yan hevrik wekû Emrîka yan em bêjîn bû desthilateka geleka mezin li Rojhilata Navîn bû Rojhilata Navîn Îran êdî bû Emrîka. Em neşên bêjîn yanê wek ji layê aborî ve Îran wekî nimûneyekê biçîkî yê şên bêjînî Amerîka ye. Yanê bi tenewua cografî, bi şiyanên mirovî, hebûna hemî rengê Bes ev jî destkeftiyekî gelekî mezin e. Belê belê derametî yê و hebûna aboreke îhtîmal e ne gelekê pêşkeftî bes bes şiyanê heyn yani di va zirûfê aborî de şiyaye kertê xwe yê aborî rêk bixît û şiyaye heta hedekî yanî bo nimûne Îran vê gavê nêzîkî 2 milyon siyare salane berhem tînet. Trombêla salane 2 milyona berhem tînet. Û êkeş ez bijim tê de rêza dehêş wan dewletê siyara berhem tînin. Taban ev jî ji bilî ku new'iyetê be no ev jî yanê wekî dibêjin nîşaneka baş e bo hêzatiya aborê Îranê. Bes heke em beramber bikêm şiyana çi beramber çunku em neşên Êketiya Ewropî beramberî Amerîka danîn çunku nahête yanî 15 dewletê dixwastin serekî Elmanya û Fransa û Îtalya û Holanda û ew ê texira em neşên beramber Amerîka danîn em neşên Îranê pê dikin. Bes wek ku dibêjin teşbîha nimûnekî em şên bêjin Îran eger abloqa aborî ser nebît û eger sîstemê Îranê van şiyana bo bihêzkirina aborî ne bo bihêzkirina sîstemê xwe bo nîzamê xwe bikar bînit Îran dê demekê kêm de gelek pêngavê baş xwe di gelek geşe pêdana aborî xwe vebînit. Zor can. Diktor, pê nevêtin Îran xwedan gazeka bermişe û ekîd Îran bi vê çendê vê îtîfaqê dê gaza xwe, nafta xwe firêkete di nava bazarên cîhanî de û êdî bû tiştekê emrulwaqi û wekî gotî bê kêşe kompanya dê lê kirin, welat dê lê kirin û heta dîmayê. Ev çende dê çend kartêkirina xwe li wan welata ket ewê ku piştbestina xwe sediş sedê sed nebît jî notiş sedê ku piştbestina xwe bi gazê em bêjîn piştrast kirî dê kartêkirina xwe hebît yan jî dê bîte kartêkirineka cîhanî ne tenê ser wa welata ewên ku sediş sedê belku ser gişt cîhanê çinku dê qebareyekê mezintirê gazê kevîte di nav bazara de. Kartêkirina xwe seda sed dê hebîtin û ev kartêkirine bi sê rengeka ye. Yek ev ev îtîfaqîya henê wekû dibite rêkek bo pitir îstîqrara siyasî û aborî li deverê. Ev e jî îstîqrara bazarî ye. Îstîqrara bazarî jî mana bihayê tişta dê cêgîr bitin û dabezît. Her wisa hatina nefta Îranê Tîmale yanî vê gavê 30 sadê ji ber hemê xwe yê berê diket firoştin. Eger tu bizanî ku du tu bêjî du carkî hindî dî dê berhem în tu firoşît û nexwasme xazê xazê ku vê gavê bi te berhemên yekê yek yê eger yê siyê duê nebit yê siyê li cîhanê de ev e hemî dê kevte bi tekîd dê bihayê naftê hate xarê jî bes bihayê naftê nûke yê Yê li wa hidûdê di ku yanî em şên bêjîn di wî wextî de kêmtir lê nayêtin. Fe heke bê tê te xarê jî lê pîçekê te xarê ne gelek yanî ne bi şiklekê dramatîkî. Wekî îştî cara dî wextê ji sedê hatiye 80 û 70 û pê heta gihiştiye 43 çarek. Belê. Kîş welat evên ku bêjîn bi xwe nafteka zor tu bêjî kîş bibîte zararmendê êkê diktor. Eynî heye ku em bijîn dê filan welat bîte zararmend çinku cîranê Îranê ye yan em bijîn têkeliya wê gel neya baş bû ber wê dê hindek tiştên dî yên mezintir encam detin. Belê, rastî ev dewletê yanî wekî dibêjin palpiştiyeka mezin an jî ya hema ya yekcarî dikin ser naftê ew dê ew dê min zerar bin kêm îhtîmal e ne bes ku dê bihayê te xwarê eynî wan neşên ji tîberê wê kemiyê firoşin. Tîmala Iraq, Herêma Kurdistanê, tîmala dewletê Kendavî, hindek dewletê wekû Meksîk û Venezuela û ev tenê. Bes wekû yanê zanî ku çilayekî dî ve jî yekem ser yanê aborî Îranê wextê geşê diket dîsa muhtaciya wî bi naftê dê gelek zêdetir lê yet. Di kertê pîşesazî, yê çandinê, yê xizmetguzarî. Nava wê bi xwe de. Belê nava wê bi xwe de ekîd wextê geşê diket. Dîsan dê rêjeka mezin ji wî berhemî dê bo navxweyî bikarî netin. Belê ew ew dê Îran jî dê ji vê nahiyê mustefîd bit şer diraxave bes mana wê ew nîne ku dê şêt salekê de û du sala de şêt hema êk car wê wê an bijin an em bijin makê kurd de bişêt rêja berhemînanê hind zêde ket ku wekî dibêjin şokek an sedmek bo sîka nafteya cîhanî peyda bû. Zor can e. Diktor, di nava Îranê de belku hawlatiyên em bêjîn kêm deramet gelek hene wiyan ew ê ku rojane parek digeyîtê hesabekî têne kirin yanî belku kêmtir ji du dolara hindek kesa rojane kar kar dikin. Ev vê îtîfaqê û cenabê te jî amaje pê diket ekîd dê me'mel û masna û em bêjîn karên mezin hêne encamdan û dê pêşesaziyeka geleka berfirehtir çêbîdin. Ev vê îtîfaqiyê. Tu hawlatiyê Îranî çawa dibînî? Tu dibînî dê ev hawlatiye xelkê Îranê dê mistefîd bî dê şûl dê kevîte karî dê şûl ken yan dê Îran em bêjîn karê wê herî hosa bîtin û hawlatî kar naket belku pitir bo welatên em bêjîn derdor mîn xelkekî biyanî îstîfa mistefîd bît xelkekî biyanî biçite nav Îranê de kar biketin û hawlatiyê wê mîn teva dereceyan kêmtir ne heza pêdivî serkevîtin. Belê. Rastî li dewletê tiştî Îranê tewaqeat ne wisa bi sanahî ne ka dê çi çêbî. Belê Îran, dewleta Îranê du tiştê ji cudayê teyna ku gele dewletê namî sîstemê hukimraniyê anku sîstem, nîzam bi xwe hemî û hawlatî. Belê. Em nizanîn ka dê eger eger dahatiyê Îranê dîsa dê bi wa rêja belav bît ser sîstemî, ser pêzkirina sîstemî. Û yê dî bû hawwelatî, çi guher guherinkariyê mezin tê de çênabin. Di Îranê bi xwe de. Îranê bi xwe de, belê. Yanê çimku wisa diya wek rejîma Îranê anku sîstemê hukimranî li Îranê pitir yê muedlec e, yanê îdeolojî ye. Pitir nefeqatê tu yê, dahatiyê tu yê rêjeka mezin çitin ser hêzkirina îdeolojiyetê û hêzkirina sîstemê û ragirtina wî We wekî dibêjin we nehêlana dijminan. Çi ji nav xwe û çi ji derve. Bi hindê temwîla hemî wan gelek an rêjeka mezin ji temwîlayê bo kê çi bo wan bizava bo wan bo pêzkirina nîzamê xwe bo wan bizava ku nîzamê pêz bixit muhawazê ser nîzamê biketin we dîsa temwîlkirina wan rêkxirawa ji derve Îranê jî Ew ê ku ser nefsî nehcî birêve çin û dîsa bo lawazkirina dijmin a. Eger ev dahatiye yê zêde û ev vekirina aborî cîhanê û rakirina abloqa aborî seyr taban û zêdekirina tesdîra naftê eger bête bikarînan bo vî çendê wellahî hawlatî Ji tiştekî fayde nabît xêrî ku tedexum û tişt giran bibît. Dê umla we biçekê, dê umla we giran bî, dê qîmet kevîtin, dê neşin gelek tesdîr kin. Fe dê gel îhtîmale gele tişt kert mudarir bin. Belê eger newekê tewazinekê hebît di meselê de an jî ku hikûmeta Îranê pitir vana van rêka bi kar înit ku Aborî Îranê pitir weberhênana biyanî vekişte xwe, pitir pîşesaziya xwe û xizmetê wê bi hêz bêxît, delîvê di karî peyda ket, bi tekîd baştirîn delîve ye bo vê çendê. Zor. Tu nabînî ev îtîfaqiye pitir di salihê Îranê de bûye doktor, çimku belku va welata ev rêja hejariyê, heger em ji nahiya hejariyê û hawlatî ve dest pê bikîn, em ne ji nahiya em bêjîn desalatê û û eslîhe û heta dîmayê. Beş heger em ji nahiya hawlatî ve û hejariyê ve dest pê bikîn, tu nabînî ev e delîveka geleka mezin e ku ev hawlatiye biçîte qonaxê dî de ev îtîfaqiye ed berjewendiya Îranê û takê Îranî de bîtin. Belê. Wek dîf hesayet Banka Duwelî yanî li Îranê nêzîkî 800 hewlatiyê Îranê ji du dolarek kêmtir rojane digehîtê. Mena 800 bin heke em bêjin xetê fuqrê du dolar e rojane 800 kêmtir in. Hege em çîne êk û nîvan êkê dê ducar hind lêyetin. Fe mana rêjeka geleka muhîm ya ya feqîr e li Îranê. Taban ev e jî standarê di jiyanê di Îranê. Yani li Iraqê ser vê ew dê nêzîkî 20 sade ye an 22 sade ye dî sala 2009 2089 bes bo Îranê eva he gelek e. Îran dişêtin şiyanê dixwe di aborî wekî me gotî Amerîkayeka biçîk e tezarîsê dixwe coğrafî ve û şiyanê dixwe û maharetê dixwe di aborî. Îran heke wan tişta bi kar bînetin çunku wana erdiyeka hey yanî wana teqrîben întacê sînaî hemî new'a vê hey zîraeteka pêşkeftiya hey ev dahatiye zêde eger nehête bi kar înan bo nefeqatê eskerî û nefeqatê am rastî dê guherînkariyê mezin êxtet aborê Îranê de. Bes eger hate bi kar înan bo bo nefeqat ameyê hikûmetê bo mûça û bo. Minha û bo alîkariya û bo temwîla hindek munazamata bo înfaqa bo eskerî û bo polîsî bo tenê ev e di bez bine hokarê hindê ev dahatiyê zêde û ev zêdebûna şiyanê di aborî dê bes bite hokarê zêdebûna bihayê anku tedexumê û ev rêjê di me behs jê kirî dê pitir lê Zor feqîrî bene. Doktor em bên çend pisyareka ser Herêma Kurdistanê. Em zanîn ku Herêma Kurdistanê piştbestina wê ya gelek em bijîn li ser gazê ye, ser naftê ye û heta dîmayê. Ev îtîfaqiye em bijîn ya ku digel Îranê hatiye encamdan. Çend dê bazarê Herêma Kurdistanê yê naftê lawaz ketin. Çimku em cîranê diêkîn me sinorekê dirêj digelêk heye. Dê kartêkirina xwe li me ket yan dê kartêkirineka kêm bîtin ne di wî astê pê wekî em bijîn yê ku tesîra xwe mezin biketin. Hindî nafta li bazarê cîhanê tête firotin û teqrîben em şîn bêjîn yanî her misadirekî yan her dewleteka difiroşît yanî di fetrekê de dibînî ku wekî em şîn em bêjîn mişteriyê di xwe dê hebin. Belê. Taybet in. Yanî dibişt ez diş Îranê kirim. Eger se'ra Îranê ne bilindtir bi ji xelkê, Îran bi tekîd ji her yek hindek tesîlata didete mişteriyê di xwe. Belê. Fe em vê nahiyê ve em wekû hemû cîhan em ji xwe re kêmtir tasdîr dikin, em dê ji xwe re kêmtir mudarer bîn. Be bes îhtîmal e bo me wextê abloqa aborî se Îran re bid em bo me delîvê dî rêkê diyê tasdîrê. Yanî îhtîmal e em meselen rêka Îranê jî tasdîr kein bo dewletê dî. Ev ê nêzîkî Îranê an jî bo bo kendavî wê re em tesdîr dikin. Bes bi rastî em dê ji wek ku çû heta nûke jî bi rastî em wek ku herêm yanî em em ne misteqil bûyên sendê ka em wek misteqil nafta xwe dê firoşîn her û her yan jî em tirêka Somoyê re. Eger Îtîfaqa li gel Iraqê rêve neçû, ev me misteqil wekî bijim şêweyekî misteqil me firot, wê gave em dê behsê wa kein. Eger ji xwe me rêka Somoyê firot wê gave Iraq û bûdca Iraqê tehemila wan hemî guherîna diketin. Zor can e. Diktor, tebîî piştî vê îtîfaqê dê dergeh vebin. Nimûne Herêma Kurdistanê em bêjîn dergehê Paşmax û Hacî Omeran ku Berî nûke jî rast e hebûyîne bes ne bi wê rêja pêdivî bûye her tiştekî bêtin belku hemî tişt nehêtin yan ewê bêt jî kemiyeka geleka kêm jî bêtin. Ev îtîfaqe û vekirina va dergeha bi resmî dê çend bo Herêma Kurdistanê baş bîtin yanî dê çend Herêma Kurdistanê mistefîd bîtin ji vekirina va dergeha û vê îtîfaqê. Dî findek îhsaet îhtîmal e ne gelek resmî jî bin bes yanî nêzîkî heqîqetê ne. Herêma Kurdistanê nêzîkî 25 sadê ji ticareta xwe li gel Îranê diket anku îstîradat wa 35 sadê gel Tirka 25 sadê jî nêzîkî 25 ê dîsa ji Sînê û ev ê mayê şêketiya Ewropî û hinde dewlet diyet Erebî diketin. Fe mana wê çarêka ticareta me ya Herêma Kurdistanê li gel Îranê. Tewaqûatê min eger teban buhayê tîmenê Îranî berz bibe, dê Îran mizarar be ji vê çendê. Çimku layê dî yê Tirkiyê misteqir e, munafisê wî, îhtîmal e hindek ji ticara me bête tehwîlkirin bo kîrê, bo Tirkî. Çimku bilindbûna buhayê diravê Îranî dê bite egerê hindê ku kelûpelê wa giran bibît bo me. We em xwe biguherîne hindek berê xwe bigihîne bazarê dî. Piştlayê dî ve jî ji new'iyeta yanî wekî dibêjin îstîradatê di me ji Îranê. Bara pitir îstîradê di me tiştê xwarinê ye we hindek yanî berhemê pîşesaziyê sivik e. Yanî ne tu bêjî em dê aleta û mekaîna û miamila an teyara an seyara ji Îranê îstîrad dikin. Nî me tiştê Wekî dibêjin pîşesanî sînayî sivik in gelek. Ev bedayî lê tu li hemî dinyayê teyn, hemî cihayê teyn we em gelek mutezarr nabîn vê nahiyê. Zor can. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn, dê vegerîne. Êvar baş ez bawerim kak Dîrbaz e. Kerem ke. Serçav. Serçavên min. Çawanî baş kaka ye. Memnûnê te me zor spas kerem ke. Bes Xwedê pisyareke hey. Belê. Xwedê ver dengê te xweş nake. Belê. Çawanî baş Ser serê min kerem ke. Em pişyareke heye li malê ya. Dayê min hay jî ne tu çi dibêjî. Elo. Elo kerem ke. Belê navê min yê xwe têkilî. Dengê te nayê zor zor spas bo te. Belê. Mamosta her ser vê îtîfaqê em ê mînîn û Herêma Kurdistanê û em bêjîn hatina dergehî. Tab'en daîmen Kurdistanê hizira wê çendê diket em dê çawa wergirîn. Belê. Em hizira hindê nakeyn ka dê çawa em deyn. Xwe bila tiştê xwarinê jî bîtin. Çend heman dem de eve dê bîte rêkeka xweş yan em bêjîn dê bîte delîvek ku Kurdistan tiştê wê biçît. Ne bes bîtin, ne bîte em bêjîn cihek besî em bêjîn wergirtinê û xwarinê û em bêjîn dîmayê valabûnê bîne ve carekê. Çend Kurdistan dê bîte cihek ku êdî hizir biketin tiştî firê ket, ne bes wergirîte. Belê. Rastî ew yanî xaleke gelek re girîng e. Ticareteke me ya transîtê heye ya rêjeyeke mezin bo Îranê. Tirka me re yanî ji Tirkiyê û ji Ewropa têt bo Îranê gele na wekû cigare wekî bijîn meşrûbata we gelek kelûpelê dî ev ê ku Îran neşêt êkser ji rêkê dî ve bi xwe îstîrat ket yan jî şêweyekê Îran qedexe diket hemû îstîrada wan tişta. Îhtîmala meşrûbat an hindek heta hindek kelûpelê dî ev ê ku wana întacê xwe mehellî heye. Herêma Kurdistanê bi rêkêt resmî û neyêt resmî ev tişte çû Îranê. Îhtîmal e ger gelek ji wan tişta wê ku nûke qeyd nebin, ji Tirkî mibaşir resmî biçine Îranê, ne muhtac e bê tu Herêma Kurdistanê re û pişklekê diyê an em şên bijîn qaçax biçite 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 Îranê. Eşten derkevît wek ku risûmê di Xulg Ibrahîm Xelîl de daxil bît piştî hingê careke dî bijîn îade tasdîd bite Îranê. Vê nahiyê îhtîmal e dê gelek tesîr bitin bes hindek kel û pelê teynî ku qedexekirî li Îranê bi qaçaxî ew in ew wekî dijîn girêdayî ne bi şêwazê hikûmraniyê ve bi sîstemê aboriyê ve ku ji ber mesaîlê di aydolojî wana ew qedexekirî ne. Zor can. Em dê kake Idrîsî wergirîn. Kak Idrîs êvar baş. Kak Idrîs eger kerem key? Belê. Kak Idrîs nema digel me. Mamosta Kurdistanê bi giştî heger em ji bilî em bêjîn ku sinûr vebiye ve û ew dê mifadar bin yan em mifadar bin. Sebaret vê îtîfaqiyê Kurdistanê bi giştî dê çend mifadar bîtin yan zerara wê ya êkser dê li ser Kurdistanê bî ji bilî neftê ku me gotî heger nefta Herêma Kurdistanê kar tê kirinê dê biket belku rêja me kêmtir e em jî dê kêmtir zerar bo me hebîtin. Bes giştî heger mirov senkete ji layê aborî ve ji layê siyasî ve em bijîn heta dîmayê civakî û heta dîmayê çi ku dê dergeh ve bine ve dê elaqat xweştir lihêtin dê em bijîn abor û tebadil hebîtin rêkên em bijîn siyaset dê pitir berfirehtir lihêtin. Kurdistan bi giştî dê çi bîtin, dê mesîrê wî bîte çi di vê îtîfaqê de? Çimku gelek welat hene cîran in bi vê îtîfaqê belku pê nexweş e yan em zanin dê zarara wa ya êkser hebît. Kurdistanê ev metirsî li ser heye? Kurdistan em şên terîf kên aboreke bijînî tebeî. Mana em li dîv xelkî çî ne xel dîv me tê. Mana em Her guherîn her wextê aborê Tirkiyê baş bîtin û wextê parê wa pês dikevît em muzerrîn. Wextê Îran jî wisa pês dikevît em dê muzerr bîn. Bo me bo Herêma Kurdistanê bo hawlatiyê anku mistehlikê Kurdistanê ew baş e parê Tirkiyê bête xarê û Îranê bête xarê û ku em bişên tiştê di wa bi erzanî bikirin. Çimku em çi nafiroşîn berhemê xwemalî. Hinde tiştê gelekê di kêm nebin. Em wekî dibêjin em bes mistehlikîn. Ji ber hindê her wekî dibêjin başiya li van rexa ser hesêba me ye. Yanî em jî heta hedekê mueyen li dîf kanê em çend musahemê dikin cida kan jî em çend ji sedê ji Îranê tîn yan em çend sedê ji Tirkiyê tîn em muzerribîn van muzerribîn van abora xwe re. Yanî em neşên xwe jê dîr kên. Me yanî yanî ne bes hema wekî bijî tişa tedaxuleka heye ya iqtisadî ya bi quwet û bara bêtirê vê jî ya êkla ye. Bi mana em mistewridê tisirfîn û ew jî misadirê tisirfin. Bilî ev ticareta ne ya yasayî nema em gelek. Bes ya ne ya yasayî jî em bêjîn nabîte cihê tumuhê heqe, nabîte cihê hindê ku xelkek pê têr bibîtin. Li vê rê taban yanî her tiştekê. Axir Herêma Kurdistanê hikûmeta me boçî ketiye hema eslan va tengaviya xira da. Feraxeka hey sîstemê neqdiyê Kurdistanê de ina hikûmet ya rexekî dîr ji hawelatiya û şerîkat e. Mefrûz e yanî hemî dahatî hikûmet tasfiye kir. Dahatî takî ket sayê şerîkat dayê miya hikûmet tasfiye ket û ci yanî hemî gava Ne milkê ne bila mil nes nabêjin ku milkê hikmetê bit we înnema di rêka hikmetê re hereke bête kirin de hikmet hemî gava bişêtin wekî dibêjin mesûliyetê di xwe re bîtin. Mewaridê di Kurdistanê hemî di xizmeta şerîkata û efrada ne. Hikmet çi ew nimûne siyahe bit yan ticare bitin yanî hikmet çi mistefîd e? Yanî gelek car ez dibêjim siyahet ya herêmê xelkê têne vêrê mucerred Nefeqatê hikmetê zêde dikin. Çi hikmet çi mistefîd nîne ji vê çendê. Fe nefsî tiştî aborê herêmê jî aborekî tebiî ye bi tekîd. Nîne iqtisadê de yanî an ticara xaricî de her du la fayde bin. Îlla tekafuek hebît yanî em jî deyne wan ew jî bidene me. Heke em tinê wergirîn bi tekîd ew tinê mustefîd in. Heger em tinê firoşîn bi tekîd em tinê mustefîd in. Zor caran. Doktor, li van rojên dîmaya em bijîn Herêma Kurdistanê ew çende ragihand ku êdî dê nafta xwe serbixwe firoşîtin ne bi rêka Iraqê û em bijîn kompaniya Somo. Û di vê çendê jî de tebîî rêka ber destê me hebû heta vê gavê Tirkiya bû ku me di wê re nafta dibir. Vê gavê bazar berfire bû. Tirkiya ne şert e her ji me nekirît em bêjîn bixwest heke te dostekê dî, bazirganekî dî ku Îran bîtin. Heker hat û evê çendê ser girt meselen Tirkiya û Îran hosa lêk nêzîk bûn û nafta me jî ya di wê re çît. Dê eve rast e nafta me qebarê wê kêm e belku dê kartêkirina wê kêm e bes heger hosa çêbû dê wî haletî Kurdistan kevîte çi bar da tu nabînî dê li vê gavê xirabtir jî lê hêtin. Axir nafta em firoşîn yanî em firoşîne bazarê cîhanî yanî firotina bo Tirkî yanî ne em nafta xwe xirê deyne Tirkî. Nafta xwe em çite mîna cîhan û tu ya raçîte bazarê cîhanê yanî tehmîl têne tehmîlkirin û te firotin xêr dewlet naçite nabû Tirkî ya va hindek çite Tirkî bi rêka îhtîmal e şahîna ve an tankera ve ew tenê bi rastî jî ez nizanim çi rêje ye bes ya ez zanim na rêja here mezin tête firotin bazarê cîhanê ji ber hindê herêma Kurdistanê vî tiştî hind ew dîna bi bes çi Tirkiya nûke Bo Tirkiya delî vekadiya bi niha xazê şêtin diş Îranê kirît bo rêkêşit xaza siruştî we îhtîmal ev e çende palpiştiya we ser naftê kêm bibîtin. Yanî yanî muşteret we naftê kêm bibin. Çunku îhtîmal e gel erda naft kar îna bo wê çendê nû kedê xaza siruştiya Îranê we xaz bi tekîd erzantir e û paqijtir e û kefotir e jî bo bikarîna. Zor can. Mamosta li destpêkê cenabê te jî berî bernameyê me gotî vê te em bêjîn her îtîfaqiyeka tête kirin taybet îtîfaqê di xosayet mezin balanseka tê de heye yanî êk nîne fayde sed ji sedê yê dî xusaret. Bes heger cenabê te wekû aborînasek bo me bersiv ser deyî tu dibînî kî mifadar e eve destkeftiyek bû bo Emrîka Ku Emrîka ev henda sal em bijîn pê ve ev reîsê YTT'ê çî neşiyan vê îtîfaqê bikin. Yan jî em bijîn destkeftek bû bo Îranê ku ew jî her wesa em bijîn ev hukmê YTT'ê çîtin heta vê gavê neşiyan ku di va her du kesa de em bijîn lêk nêzîkbûnek çêbû ev îtîfaqê çêbû. Tu dibînî ev e kê milê xwe yan em bêjîn xwe kêmtir dîtiye bo yê dî. Ev e destkeftiye bara pitir bo Îranê yan jî destkeftiye bo Emrîka welatên gel de. Ez te ez tesewir nakim ku Îran ji layekî û grûpê 5+1 ji layekî dî ve çendîn salê dîr û dirêj, çendîn rêniştinê dîr û dirêj girt mufawazata we kêşan û pîvana we û hemiya jî musteşar û hemiya jî xebîr û hemiya jî şaraza yanî heta Îran jî yanî Di vî warî de gelek şareza ya berniyas e di mufawazata de. Bawer neke ku hemî tişt di tefasî de nehatibe hesabkirin. Bes ev e ne bes weke em ji layê aborî ve bi tenê bibêjîn Îran mistefîdê yekî ye ji layê aborî ve wa çimku Îran wek ku mistefîd e çiku ji hemî laya ve dê mistefîd bitin wa ev ê dî jî tek tek in yanî dinya xir yanî ew ê eleqe digel Îranê heyn êm eger mutizerrir bûyne ji nefta Îranê ku Îranê esarêt mueyen danê çiku dewletek wekî me gotî îdeolojî ye îhtîmal e Nafta li dîv bihayê cîhanê nefiroşît, dîv mesalehê xwe yê siyasî difiroşît wê sîstemê ve. Bes pitir yanî layenê siyasî pitir yê tê de dewletê Rojava û Amerîka divên innehu wekî Îran misdaqiya xwe îthbat ketin bite amilekî muhîm cîgîriya deverê de ji layê siyasî ve bite fakterekî aktîv bo nehêlana tîrorê û dîsan bo dîsa Amerîka divêtin niha îstîqrar îhtîmal Iraqê peyda ket û deverê peyda ket û Îran bibite wekû îhtîmala pitir heval an jî ku şerîk heger ji dil an ji nedil şerîkekî muhîm di vê qeziyê de. Lewma hemî lat dê mustefîd bin. Yanî ne ku tu bêjî dê çunku ev bi hesabatê biçîk yê dolara û milyara û ev nayê te hesabkirin. Belê. Belê. Tu dibînî wekî ku gelek xelk hizir ketin ev e şikestineka Amerîka bû çunku milê xwe boxar kir û îtîfaq digel kir. Yanî gelek kes hizir dikin madem Amerîka em bêjîn îtîfaq digel Îranê kir û ser mercêt Îranê razî bû ev henda sala Îran tehemilê dike deh sala tu bînî ev şikestinek bû bo wana bo siyaseta Amerîka. Wek ku min îtîla ser hindek we nuqata heye bi rastî yanî ez bawer nakim îhtîmal e Îranê pitir mil çeman dibîtin. Ji ber ku heta Wezîr Xariciyê wa ku Reîsê Wefdê Mufawaz bû gotî me îtîfaqeke niha kamil tewqî kir. Mana niha bi dilê me gelek. Bes hîvî dikin faydê hemî re xwe dabît. Ev axiftinayî bû. We dîsa got tu sehkê jî yanî Amerîka biçite niho heta deh sal dî çênabe sîlahê firoştine Îranê. Nexwastime sîlahê giran. We dîsan gelek tişt dimînin ser Îranê qiyûd ser Îranê ser sîstemê wa yê newewî ser gelek evan projeyt wa yê tundê yanî ku Îran jî ekîd afaqekê nîdî bo vebît yanî bo wekî dibêjin bo bo ticaretê bo yanî Bo layê aborî ve ji hemî layê dî ve Îranê yanî wekî dibêjin hindek rêkê dinî dî bive bin. Îran jî ya mustefîd e. Dewletê dî jî hemî hemî ma dever xird ya mustefîd bit eger dî vê tîfaqê Bimînin. Belê bimînin. Zor çi. Em dê va peywendiyê wergirîn ji mêj serê bî. Kak Ebdullah êvar baş. Kak Ebdullah kerem ke. Kak Semîr kerem ke kak Ebdullah nema digel me. Ew peywendiye nemane digel me ez lêborînê şeva dixwazim bîneran gelek hîn mane li ser hêlê. Mamosta ev rêkeftine dê çi ta çi rade em bêjîn dergehî bo Îranê veket bo peywendiyê twa giştî. Belku berî nû ke Îranê heta peywendî digel her welatekî heba qeyd û em bêjîn şert ser heban yan her welatekî netşiya em bêjîn hevpeymaniyekê yan dostîniyekê digel Îranê peyda kir. Bes ev rêkeftine dê ta çi rade hemî dergeha bo hemî kara li Îranê veket û li welatên cîhanê jî veket ku dest li nav Îranê de hebî çi bo aborî bî çi bo siyasî bîtin û heta dîmayê. Çimku ev qeyd û şertê berê neman. Belê. Hebûna peywendiya navbeyna dewleta yanî tiştekî sirûştî ye belê hindek armancê serekî tên. Her peywendiyek ku hebîtin eger mifayet aborî tê de nebin dê ya dirust nabît. Bi mana ez bo çi peywendiyê dixwe li gel bêjim nûke li gel Ekwador çêkem an qewî bêxim mesrefê ser ser diplomasiyeta xwe bikem û ser sefaretê û ser îlaqata wevda firêkem şo ez çi ne hinda dîreş min ku ez mifayet aborî jê nakim. Ber hindê dê ev peywendiye çi ehemiyeta xwe nabît an dê geleka lawaz bît. Ji ber hindê gelek dewlet wextê abloqa aborî ser Îranê hind terkîz nedikire ser eleqeta Îranê û hind heşt an jî ne paldayî bûn hind xwe ne pal dabû teamul çunku ber çi? Çunku madem neşit naftê bi erzanî jê bikeve to madem neşit çi firoşte Îranê. Fedê bo wekî dibêjin Wekî bo tiştekê zêde lê dî. Cuhdê xwe serserf ketin. Bes nûke dê wekî dibêjin dê delîve vebin bo van peywendiya û gelek dewlet jî ve yanî. Belê gelek dewlet eger madem dê şên peywendiyê aborî çêkin dê pitir êne paldan bo va çenda. Bes anku bo vê çendê. Bes de mişkîle niho li Îranê bi xwe ye ka Îran dê ser nefsî nehcî çi din, ka Îran dê rolê wê çi bit li Iraqê, rolê wê çi bit li Libnanê, çi bit Sûriyê, li Yemenê, li hemî deverê dî ev hemî tişte pêk ve girêdayî ne ev îtîfaqê ne mesela meseleka ne îtîfaqîya ser bernamecê wê newewî ye, tiştekî wisa yê sirf e an jî ne ev hemî tişte. Nexwastime zivirîna peywendiya dewletê Rojava li gel Îranê hebûna konsulyatê tu sefaretê tu li wêrê dibite dergehek bû bû gelek tişta heta bo pêzanîna bo xwendina guherîna li civakê Îranê dê pitir nêzîk bin we dê pitir şareza bin di Îranê de û ev e jî mesleheta wan de. Doktor, berî nûke welatên kendavê em bêjîn tirs li ser Îranê hebû. Heger Îran em bêjîn bi hêz keft yan îtîfaq hebû li Îranê tirsiyan û em bêjîn metirsî ser lê dikir. Başe pişt ew metirsiye li çi bû? Çi tirsiyan ser Îranê ev welatên kendav? Û piştî vê îtîfaqê tu bêjî ew tirsa wan a kir bîtin bibîne tiştekê waqe. Axir Îran li şoreşa 79ê wekî dibêjin vijina xwe ro ya xwe diyar kirin. Wa divêt şoreşa Îranî belav kin li dewletên Îslamî û miletê Bisirmana rabine ser xwe û şoreşê bikin dijî rejîmê mewcûd û xasten li Kendafî. Mana wê wekû şêweyekî dî îlana şerî ye ser wan rejîma. Tehdîdeka yekser e ser van rejîmê di Kendavî û rejîmê diyê di Erebî xirab. Ev ê xastan ev ê sunne. Yanî te vêt me vêt me nevêt ev sîraayê mezhebî ye. Ne sîraeka yanî ya dibêjin ya qewmî bi tune ye an ya iqtisadî ye nexêr. Ev e sîra fe ev sîra edewatê tu yê ne bi ca edewatê tu yê mesalet qewmî ne, mesalet iqtisadî ne, mesalet civakî ne. Naft e, sîlahê newewî ye, hemî tiştê dî ye. Yanî ji ber hindê dibînî Siûdiye û gelek a tengav e. Çunku belku gelek vê gavê hizir kin jî diktor yanî ev îtîfaqiye şinî bû bi hêzkirina teyarê şîe em bêjin ku êdî ew dê bi hêz kevin bîtin metirsî bara bitir wêrî ji te bît. Vêca em rastî tefasîlê îtîfaqiyê nehatîne belavkirin heta em bizanîn kanê. Çunku nêzîkî îhtîmale pitir setla pere ye. Ev setla pere çend xal tê dane, çend girêdayîne rewş tê ji metlûb ji Îranê ku an jî îltîzam pê biketin. Yê siyasî, li menteqê, eskerî hem tiştê dî. Ka çi qiyûd ser hene, Îranê çi teehudat dayîne ev dê çi îltîzam pê ket. Yanî wekû ez yanî dîf hindek mela Muhammed axiftinê hindek ewan xelkê şaraza vî warî da. Em gulê dibîn yanî li qenatê fedaî dinyayê niho ev e dê tesîreke îcabî ket ser vê meselê û îhtîmal e Îran îltîzamê biketin ku hinek tedexulata kêm ketin we pitir bibite amilê îstîqrarê li deverê neyê têkdan. Bo Iraqê tu bêjî dê çawa bîtin mamosta? Çunku peywendiyên Iraqê, hikûmeta Iraqê digel hikûmeta Îranê belku peywendiyên em bêjîn astê Stratejî ne belê. Belê belê stratejî û baş de têne em bêjîn li qelem dan. Tu bînî bo Iraqê dê çawa bît? Dê baştir lê hêtin yan dê destê werdana Îranê êk ser kevîte di Iraqê de wekî ku gelek bijin û dê bîte cihê xirabkirinê û heta dîmayê? Wekî min destpêkê gotî sîstemê hukimranê li Îranê îdeolojî ye û wekî dibêjin sîstem Hemî şola diket, nizamê hukmî hemî marida bi kar tînit bo bihêzkirina xwe û bo hîmayeta xwe. Hindek tişta têlitin yê yê sanayî bo rêvebirina xelkî û hindek xelk şûl dikin û hindek xelk kî em yanî dahatêk bo hevîtin. Yanî ev ya heye. Fel wek ku ez şexs bi qenaeta min sîstem nayêne guhartin nexwest me vêt îdeolojî. Dê pitir şêt Îran dema van. Munezematê di şiî ketin, ewan ca di şiî ketin, di pitirşê tin, di emawa ketin. Îlla eger ew îtîfaq Îranê îlzam kete bi tiştekê dî. Bawer neke yanî ev sîstemê di îdeolojî yanî tev me vêt me ne vê dîktatorî ne. Çunku ferz dikin reya xwe. Reya we mefrûz e, lazim e tu wisa wisa bî xelkî jî elenî bi sê dare dem şeş li çar a pêş çavê xelkî. Ev new'ê sîstemên siyasî hemî gava şiyanê aborî bi kar tînin bo hêzkirina xwe ne bo hêzkirina xelkî. Bil'ekis îhtîmal e gelek cara di westan de xelkekî lawaz bo we baştir e ji xelkekî aborî ve Ev sîsteme çend qabilî texîrê ne mamosta yanî ku êdî eva tête kirin ê meselen xelk li ser cadê bête sêdaredan û heta dîmayê çend qabilî texîrê ne. Çunku her tişt qabilî texîrê dibîtin yanî Tu nabînî wextek bêtin çunku çavê cîhanê em bêjîn êkser kevte ser Îranê êdî ev tişte nemînîtin an cîhan qebîl neketin kesane li nîva gorepana û li ser cada û hemî erda bêne sêdaredan û heta dîmayê. Li sîstemê tosa û hemî sîstemê ku dîktatorî an desthilatê sibxeka dîktatorî hen delîva guhartina wan geleka kêm e. Çunku ewana Eslan yê tu welê hatîn çunku ya şiwax e ew Wisa dirust e. Ema wisa ew ji hemî dinyayê baştir in. Hemî gava diktator wisa ne yanî bo mana xwe ser hikmî tedhiyê bi hemî tişta didin. Bes mana bes hêzkirina mana xweş mana wan e. Fe eve jî ew sîstemê Îranê jî yanî ev me heke muwaridê Îranê hatibane bi kar înan bo hêzkirina aborî Îranê û bo başkirina wez'ê xelkî Wez'ê ma xwe Îran çi ji Sengafûre û Malîzya kêmtir nîye şiyanê di Îranê gele pitir in şiyê di Yabanê muaridê di wê gele pitir in şiyê di Malîzya ez'afa ne hema tu bêjî car û nîv an carekê yanî bi gelek ze'fa pitir e Sengafûra her çi nebûne ke xelkê wê baştirîn jiyan jî ser astê jîhanê we dîsan gele dewletê dî Mike bû çi aborê Korya Korya mesaheta wê ne îhtîmale çarîka Îranê nebitin an jî Ez bi zabit nizam rastî bes ya gelek biçî te Îranê nuke aborê wê fî sê ye li gel yanî yanî sê care temetî Îranê. Ji ber hindê ez bijim em nizanin ka çend îstîdada ye xwe biguherî dê çend kar înê wî wa şiyanê nîv dest kevin bo hêzkirina xwe û çendî dê bi kar înê bo pêzkirina civakê xwe û xweşkirina halê xelkê. Zor can. Doktor, siyaset û abûr piçek lêk nêzîk in êca ez car cara pirsyarên siyasî jî cenabê te dikim. Doktor, riyalê îranî gelek em bêjîn se'ra wî lawaz bû di va çend sala de di em bêjîn bazarên cîhanî de. Bi vê îtîfaqiyê tu bêjî riyalê pareyan em bêjîn her belê belê parê îranî welê bêtin bête beramber parên herî hêzên cîhanê yan heger çi nebîtin jî şêwekî gelekî mezin bilind bibîtin. Axir bilindbûn û nizimbûna bihayê pareyê li her dewletekê girêdayê bi siyaseta aborî ve. Ev siyaset jî manayê mesalihê tu wê di aborî, berjewendiyê tu wê. Yanî Îrana îhtîmale bibînit innehu ne di salihê wê de pareyê wê bi qîmet dikevît. Çimku bi qîmetbûna pareyê û zêdebûna buhayê wê gelek qeyda têxte ser sadîratê wê. Yanî gelek tişta ew nûke Îran nêzîkî em şên bibêjin 20 sedê berhemê xwe tesdîr dike. Ew çê diket. Belê yanî 20 sed tesdîr diketin yanî. Belê bo nêzîkî îhtîmale nêzîkî 65 milyar dolara tesdîrê heye ji bilî neftê. Ev ê hene û bara 80 sedê ji wê çite dewletê di Asyayê. Wextê parê we bi qîmet dikevît. Bihayê van sadîrata bilind bîtin. Bo wî xelkê ji Îranê dikerît. Fe bi tekîd dê ev sadîrata êne xwarê we berhemê we navxweyî dê kêm bîtin. Û dîsa ev ca veve dikêşte betale kêm bît û heta dumayê çi kêm. Yanî bi efwan betale zêde dibîtin. Lewma bihayê pareyê ve vi gavê jî me yanî ve çend roj e vê ev îtîfaqiya hinda mezin hinda hêz yanî beramberî dînarê Iraqê ji çend hezara bû 1500 dînara yê bilind bûy. Ev e yanî ne guherîneka mezin e nisbeka ne ya mezin e. Yanî ya nisbeka ne geleka mezin e di bihayê parê Îranî de. Bes çi dê fayde wê mezin çi bit eva he dihêlît parê Îranî pitir misteqir bît qîmeta wê û îstîqrara qîmeta parê gele muhîmtir e. Ji bilind bo yanî çi fayde tê de heye ke tûme bibite dolarek an bibite ez çend yanî di rasta di usulê te wa yanî mewcûdatê te wa mumtelekatê te wa dê bi qîmettir kevin bes hereka aborî wa dê bête tecmîd kirin. Îstîqrara vî pareyê em bijîn dê di berjewendiya Îranê de ya êk ser bî. Hemî gava îstîqrara pareyê berjewendî êk bazar wextê misteqir bîtin. Belê. Her kesekî Weberhênanê biket, dê şêt pêşbîniya bîn ka dê heta çend salê dî, heta deh sala an 15 sala an pênc sala dê çend fayde ke, dê çendê firoşî, dê çendê kê, dê çend şêt xwe pêş êxîtin. Dîsa hawelatî jî dê bi şêtin mîzaniya xwe danîtin, dahatiyê xwe çi dahatiyê erbah bin çi jî cor bin an jî an jî meaş bin, dê şêt mîzaniya xwe ya mal rêk û pêk ketin. Fe îstîqrara buhayê parê. Yanî îstîqrara aborî an jî ku şengistekê serekî îstîqrara aborî ya dewletê ye û bi tekîd hemî mezayet başê tê de heye. Zor. Doktor tu bêjî Îran çi biketin dê şêt aborê xwe îstîqrarekî ke tê de wekî ku cenabê te vê gavê gotî çi pêngav pavê sekeve çi nexşe rêkê digel kê îtîfaqê biketin piştbestinê bi çi tiştê welatê xwe biketin ku dê şêtin aborê xwe îstîqrar ketin û hawelatî Em bijîn wekî ku cenabê te gotî bazirgan pêşbîniya gelek sala biketin. Belê. Îstiqrarê aborî di îstiqrara siyasî de ye, di îstiqrara civakî de ye, îstiqrara peywendiyê ji derve de ye, îstiqrara hebûna siyasetên aborî yê cêgîrkirina aborî, yê pêşêxistinê, yê vekêşana weberhênanê ji derve û dîsa wekî dibêjin tehfîzkirina Mudexerata yanî parê hergirtî yê navxweyî ku biçin kevne bazarî û bo weberhênanê bêne karînan, çi bi şiklekê baştir ku xelkê xwe dan pare biçe di proje veke, çi bi şiklekê xêr baştir jî pare xwe ket ban qada û xelkekê dî ber Tu bêjî ev şiyane hebin Îranê evên ku cenabê te jî. Tekîd şiyane Îranê şiyane gelek di mazenê teyên bes wekî min gotî xala serekî ya ku qeyd danaye ser aborî Îranê Ne bi tenê abloqa aborî ye. Abloqa aborî berî hingê jî ne abloqeke mezin hebû bes Îran sîstemê yanî siyasiyê Îranê ku mawaridê Îranê têxte di berjewendiya pêzkirina an jî têxte di rêka pêzkirina sîstemî de ne pêzkirina ser hindê re jî dibînî ser vên abloqê vî sîstemê Îranê aborekê gelekê baş e. Û xwe ragirtin jî hebû yanî diktor heger ev em bêjîn dorpêça aborî kevba ser gelek welatên dî çi em bêjîn ya Rojhelata Navîn ba yan jî her welatekî dî ba belku me ferqiyeka dî dîtba tu nabêjî heger ser welatekî wekî Iraqê ba em bêjîn deh sala ev dorpêçe ser te bîtin yan her welatekî dî tu bêjî çi rî dete. Axir Îranê jî Rîda rast e yanî tesîra xwe lê kir gelek. Bes li wî hedî bûya ku deh sal e. Evca bes em tiştekî dî ji bîr nekin. Îran cîrana hindek dewleta bû ew dewlet di wez'ê got sekê Iraqê eve çend sal e îhtîmal eve 20 sal e. Ji not û êkê were yanî an ji notê were di bin abloqa aborî de we piştî abloqa aborî jî xilas bû. Iraq di wez'ekî siyasî ne misteqir de ye ku berhemê navxweyî zêde bîtin. Çi yê pîşesazî be, çi yê çandinê be. Bi mena Iraq îhtîmadê ser îstîradê diket. We hidûdê hezar kîlometre pitir gel Îranê hey, mena mezderê yekê yê îstîradê Îran e û nexwasme piştî Sûrî jî wilo hatiye enê. We tiştê Urdunî jî bo me yê giran e muqabilî yê yê Îranî heta yê Kendavî jî bo me giran e. Yanî em bo me erzantir e ji Îranê bînîn ji xwe dewleta bînîn. Fe bi mena Îranê rêk hebûne, dîsa Efxanistan e, dîsa Pakistan e, dîsa dewletê dîn e hemî gele dewletên ku Îran di va zirûfa re şêtin rêjeka mezin ji berhemê xwe yên navxweyî tesdîr ketin we Wekî dibêjin jî nexwasime yê çandinê ku çi qiyûdê di meclis emin ser vî çendî nînin. Zor can. Doktor dayê me berev dîmayekê ve çû heger cenabê te peyveka dîmayekê hebî tu şê kerem key. Ez dibêjim yanê Îran bêyî abloqa aborî dewleteka bi hêz bû. Dewleteka xudan mawaridekê gelekî başê di aborî ne. Zor can. Ev îtîfaqiya he eger ser girt û rêve çû û teca yanî yekî bibêjin xiroqat nebûn bi tekîd dê Îran cêgiriyeka siyasî. Yanî ma dever di cigiriyeka siyasî çimku Îranê mesalih dê hebin. Îranê heta nuke netişiya gelek mesaliha û peywendiya çêke ji ber wekû me behs kirî netişiya peywendiyê aborî û mesalihê aborî peyda kir. Nuke ev hemî dê bine hafiz bo neho Îran yanî şêwazekê nî teamulê gel menteqê biketin ji ber ku di mesleheta wê aborî de. Bes hemî gava ev qeydê rejêmê û siyasetê û îdeolojiyetê û we mezhebiyetê û evê henê we wekî dibêjin dîtina dinyayê ji rêgekê ve an pitî cihekî ve evaha heger bibîte egerê hindê ku dîsan bara pitirî ew başiya bo Îranê bêtin biçite wê rêkê de biçite. Zor cana. Doktor Xelîl zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serfiraziye. Zor zor spas. Belê bînerê hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmayika xeleka evrûke ya bername heweyê rojane êvara badînan. Hîviya min ew em şevin piçek xizmeta heweyên berêz kîn. Ta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya xwedayê mezin da bin. Bi xadira we.